Nihat Gültekin nivîskarû lêkolîne. Di xebatên xwe de piranî li ser komkujiya geliyê Zîlanê xebitiye. Li gel şahidên wê demê axifiye û ji wan hevdîtinan heta anha çend heb pirtûk amade kiribûn. Pêra jî du heb belgefîlm amade kiribû. Anha belgefîlma sêyemîn amade kir û pêşkeş kir. Navê vî belgefîlmî dîwarê me jî hilweşandine. Em anha gotine didin Nihat Gültekin bila ew ji me re qal bike kerem bikin. İro gala belgefîlma me hebû Vakfa İsmail Beşikçi. Navê belgefîlma me duvara me jî hilweşandin. Belgefîlmê da Muhiyettin Akmaz xeber dide piranî. Ez belgefîlma xwe da daha zêdetir şexse Muhiyettin Akmaz da dîroka malbata û dîroka milletekî behs dike. Wekte zanînê dema komkujiyek an jî qetleyamek çê dibe pêşxe da gelek êş, gelek trajedî, gelek travma dihîle. Paşê jî ev tiştana tê nîvsandinê, tê lêkolînkirinê û paşê jî fîlm têne çêkirinê, mîzîka vana tê çêkirinê, helbest tê çêkirinê. Ez bi xwe jî ser geliye Zîlan gelek sal e dixebitim. Gelek kitêbe me hetan roja îroyên derçû û ev belgefîlma me jî belgefîlma sêyemîn e. Di vê belgefîlmê de Apa Muhiyettin Akmaz dema heft heyş salî biye xemnek dîtiye û wî xemna xwe da dîtiye ki ciyek heye, dehat heye, erebe heye, qerebalık heye û paşê evê xemna xwe bavê xwe ra dêje, bavê jî dêje law Xwedê qebûl neke. Ev der ciyê şehîdan e, dehata çi, ereba çi, qelebalıxa çi û paşê dilê ya da dowa wek birînekî dêje ez rojekî mezin bibim ez ê derdore vê ciyê şehîdan ciyê komkujî çêbiye ez ê duvarekî bikişînim. Sal devran derbas dibe dema tê heftê pênc saliya xwe îdî qerar dide ada Xeybê girêdayê hinda gunda Hesan Evdalê girêdayê Ercîşa Vanê êrekê dest pê dike duvarekî dikişîne ev ciyê komkujî. Lêbes rojekî tê lê dinêre duvareya Aliye Devletê dihatiye hirşandinê. Dema ez diçûm geliye Zîlan me ev çîroka vana godarî dikir û qeyd dikir. Min ev jî Apa Muhiyettin Akmaz bihîst û min xwest ki bire wek hafiza mekana ya Kurda çê bibe, min xwest ez viya wek belgefîlmekê çê bikim û bi rastî jî ez gelek kêfxweş şad û bextewarim ev tiştana me çê kir ji ber ku me çê nekire gişte dema kes bimiriyane gişte biçiye bin axa sar ji bo yani jî ez gelek şad û bextewarim em va karana çê dikin û hafiza û dîroka millete xwe nû va ava dikin.